Yek dibê milyonek Musliman hatine nav kafira de çima naçine Siûdî? Ya ma qey Siûdî ne Musliman e? Kê gotiye Siûdî Musliman e? Ti ji xwe re dibêje Siûdî Musliman e. Ti dewletê Musliman halê hazir nînin. Siûdî jî ew jî weka bajarekî Amerîka û Îsraîlê ye. Qanûna wê ne qanûna şerîetê ye. Qanûnê hemû dewletê Rojhilata Navîn hemû qanûnê Ewropayê ne. Qanûnê kafiran e. Li ti dewletê dinyayê îslam nîne, îslam ne hakim e. Ji xwe ku dewleteke îslamê heqîqî ya şerîetê hebana, kafirê Amerîka û Îsraîl û Ewropayê nikarîbûn vê zulmê nav welatê misilmanan bikin. Welatê misilmanan hemû Çima wêran bûn? Me Musliman e, me dev ji dînê xwe qeran, me dev ji kîtabê qeran, êdî Xwe Teala jî zalimê, kafirê Ewropayê û Amerîka û Îsraîlê musaletî ser serê me kir. Çi dewleta ku niha herb tê de heye, Amerîka û Îsraîl tê de ne. Dewletê NATOyê tê de ne. Fransa, Îngiltere tê de ye. Hemû ew dikin. Ha Xwe Teala me ceza dike bi destê wan e. Welatê me Musliman e îro çima hemû tê de herba? Mecbûrî dî Musliman bela bûne diçine Ewropayê temam di nav dewletê Ewropayê de herb nîne. Xweşî ye, rehetî ye. Lê ew fitne kê li vê dirê kir? Ya çi îşê Amerîka heye tê li vê dirê? Fitnê dike. Amerîka bi hinceta ku li vê dirê em du Musliman yanî gava min dibê Musliman dewlet mesela xelet fêm nekin dewletê Muslimana nîne. Yanî dewletê ku millet dibê ez Musliman im. Milletê wan dibê ez Musliman im. Lê qanûnê yek dewletê jî serokê yek dewletê jî ne bi Îslamê emel dike. Qanûnê wan ne Îslamî ne. Ê ji bo ku ne Îslamî ne îdî wê zulmên milletê xwe bikin. Ev dewlet wê zulmên milletê xwe bike. Ha. Ji bo ku ne îslamî ye wê zulmê li milet bike. Îdî Amerîka wê ji wê dê werê yê bi hê tu zulmê li miletê xwe dike. Bi hinceta ku beyanî ez ê arî we bikim. Îdî wê çi bike? Sîlaha didê wî jî û didê wî jî. Her du li berdê hev. Û îdî fitnê çêdike. Ku wê dibe ez ê qenciyê kim. Nexêr niyeta wê qenciyê nîne. Her du mileta diperçiqênê. Ê zalim jî û ê mezlûm jî her du hat perçiqênê, êdî mecbûrî ê ku hate kuştin hate kuştin û ê ku baz da baz da. Dîsa Amerîka vê fitnê dike. Lê em in sebeb. Bila me rêya Amerîka li xwe nevekiribana. Min zulm li te nekiribana, te li min nekiribana, deqene rêya Amerîka li me nevebûbana. Ê ez û tu zulmê li hevdu dikin. Ez ê li te kim, tê li min kê. Êdî Amerîkayê werê ne dostê min e û ne dostê te ye. Ne dostê yekî ji me jî ye. Ev miletê Rojhilata Navî ku pev ketiye, hemû bela ku me dev ji Îslamê berdaye îdî kî xurt bê ew zulmê li yê dî dike. Ê gava ew zulmê li yê dî dike îdî Amerîkayê werê xwe bigihînê vayê mezlûm ê zeîf yê bê biya min bikin, arî min bikin, filan bikin ez ê arî we bikim. Sîlaha bidê we û diçe êdî jê xwert re jî dibêje dez hevalê te me mutefeqê te me û sîlaha dê wî jî wî dî her dua pev didê kuştin. Û ew jî wa dikujê û ew jî hevdu dikujin û hev vî hawayî derbas dibê. Dewletê Mislimana nînin. Ne Siûdî, ne Îran, ne filan, ne bêvan ti dewletê Îslamê nînin. Hemû jî herekê weke walîlik û qaymeqamlik qraliyeteke Amerîka û Îsraîl in. Serok û mezinê wan e hemû hevalê Amerîka û Îsraîl in.